Guhdarên Radyo Rêbaz FM ser pêla 102.3 her wiha şopînerên Rêbaz News ser rûpela me ya Facebook Rêbaz News ev dem û her demê we bi kêf û xweşî bê. Niha programê we yê civakî Spotlight bi awayekî zindî ji stûdyoya Rêbaz FM dest pê dike. Ez im Bahar Ednan ji we re pêşkêş dikim. Wekî di her xelekekî de em babeteka civakî dideynin ser mêza danûstandinê, dam bi hevdû re gengeşe bikin, çareseriya wê bikin. Îro jî wê babeta me ya civakî derbarê nakokiyê hevjîniyê bin. Her du hevjîn rastî çi nakokiya tên, her wiha bi çi awayekî dirust ê karibe van nakokiya çareser bike yan jî vê pêwendiya hevjîniyê biparêze ji van nakokiya. Derbarê vê babetê jî îro me mêvandariya mamoste Wecîha Ebdullah kiriye, ew jî seroka Komeleya ASO ya karûbarên tendûtijiyan yên dijî jinê her wiha yekan vîskar e jî ew ê li gel me bê li ser hêla Skypî. Dem baş mamoste ger dengê min dikê? Dem baş mamoste Bahar. Spas gelekî ji te re û ji Radyoa Rêbaz News re û ji heval û dosta teva re ê ku alîkariyê te re jî dikin û yê ku guhdarî me jî dikin. Bes navê min Wecîhe Ebdurehman e. Belê kirim. Belê mamoste ez gelekî kêfxweş im ku tu îro mêvana programa me yî. Em ê yekem car jî em ê te re dest pê kin. Dixwazin wek em careka dî pê amaje kin ku îro babeta xeleka me ya îro derbarê ew nakokî navbera her du kesên hevjîn de çêdibin, navbera jin û hevjînê wê de çêdibin. Di nerîna te de ev nakokî kengî dest pê dikin? Dema ku her du kes keç û kur ê dema nû hevjîn bin ev nakokî dest pê dikin yan ji çi demî dest pê dikin nakokî wan? Bi rastî ev ev babeta hanê babeta gelekî giring e. Ji wê yekê ditirsim wexta herî me nekê kim karibin gelekî tê de bajon û em tê de biştexilin. Nakokî di di destpêka jiyanê de peyda bûye di nav nav kesatiyê de yanî. Ev nakokî di mala de heye, ji derveyî malê heye, di mala de bi nav xwe û bira de heye meselen. Nav xwe û xwehê de heye, nav bira û bira de heye, nav dê û bav de heye. Bes berî ku ez ez bêm ser va nakokiya biştalim, ez dixwazim destpêka wê yanî em malbatê bi xwe em em bi hevdûr bidine naskirin malbat çi ye. Yanî heta ke em em nas bikin ka nakokî ji çawa peyda dibin û çilo peyda dibin û ji ku dê peyda dibin. Fe di nêrîna min de malbat ew bi xwe weko xeliyekê yanî xeliyek e di di civakê de. Ev xeliye hanê kî dê de dijî? Kesê ke herî nêzîkî hevdu dêya, bava Ê ku em dibêjin jin û mêr û zarok in, ev zarok jî kur û keç in. Fe wekû laş ev xeliyê hanê laşek e. Kê ku der dever kî alî ji vî laşî ke tiştek pê tê têşê, helbet laş hemû pê têşê û pê jan dibe. Ji wê yekê ez karim bêjim jî ino malbat ew xeliya ya herî giring e ed civakê de û civakeke piçûk e. Belê. Bes pirsa me ew bû ji kengî ve ew nakokî dest pê dikin? Ê her du hevjîn em dixwazin bêtir ser vê babetê rawestin. Ji kengî ve ev nakokî dest pê dikin? Zanê gelek ewamil alî vana piya dikin. Em ê werin em ê em ê ser mesela derdorê biştexilin yanî civakê bi xwe. Di malê de ev zarok çawa dijî? Em çawa kura dirakin terbiye dikin xweyî dikin em çawa keça xweyî dikin û terbiye dikin. Fe wexta ku mezin dibin yek Bi xwe dihisê ki ew ê ku hemû tişt destê wî de. Betîbar em jî di di civakek wek bi erebî bijin di kûrî de em diêşin, dijîn. Ev kurê hanê ji roja roj de wexta em wî xweyî dikin belkî heta em dê yanî dê ke jin em vî kurê xweyî dikin. No hemû tişt milkê wî ye. Ew karê teserûfê bi hemû tiştê bike. Ew karê ew ew li xwe xwediyê hemû tiştî ye. Ev rola wê heye. Ya di duê em vê keça hanê jî xweyî dikin ser ino mafê te destê vî kurî de ne. Divê tê li rêda wî bigerê. Divê tê meselen min emriya wî nekê. Bes her car ne her jin tê biyamho jî dikê. Ne her keç jî biyamho dikê. Yek ji wa heye qebûl dikê û yek ji wa heye qebûl nakê. Fe ya qebûl dikê tê bimênê bindestî vî zilamê hanê. Çi kur e, çi bira ye, çi bav e, divê bihemilênê mesailê îhanata be, xeber bên, hinek mafê wê, mafê wê jê tên kişandin, ew ne jê tên kişandin, nayên dayin bil esas. Û ya ki qebûl neke vê tiştê, qebûl neke, çi xuh bê, çi jin bê, çi dê bê, ew heta heval bê jî, ya qebûl neke cihê wê ji derve ye. Yanî wê lêdanê bixwe, lêdanê qebûl nake ke jin divê derkeve ji derve, herê derkeve, dev ji wê malê berdê, vegere mala bavê xwe meselen em ê bêjin. Va li vê dê ev ev hevjînê hanê axira bû. Fe bi rastî gelek çîrok hene û gelek ewamil hene em karin bi hevdu re baş û niha û em ser rawestin çi bi rengekî meselen muxteser çi em karibin berfireh jî bikin. Belê. Em dixwazin bêhtir rawestin ser sedemê va nakokiya çêdibe. Piştî ku herdu hevjîn dibin, nakokî navbera jin û hevjînê wê de dest pê dikin. Tu dikarî ji me re bêjî çi xalên biha hene, bihane hene yan çi sedemên bihane hene ku ev nakokî çêdibin navbera herdu hevjîna de? Belkî bar em di civakekê de ne. Civakek yanî dikare bêje duel alem thalith ev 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 welatê ke wa dibêjin ev welatê paşketî. Em gelekî girêdayî ne û bi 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 ewamilê ê iqtîsadî ve û ê rewşenbîrî ve û ê civakî ve evane hemû rola wa heye. Rola wa çi de xuya dikê? Meselen di di tefkîrê de xuya dikê, di di jiyana a rojane ya ya heta ne bes ya rojane ya her deqe tê de xuya dikê. Fe wexta ke ev jin û mêr digihin hevdu. Taban ez gelekî direkizê nim di di zewacê de ser mesela mesela tekafuata yanî yanî divê malbat tefkîra wan nêzîkî hevdu bê. Divê di aliyê daravî de nêzîkî hevdu bin. Ne yek têr bi yek feqîr bi yek minetê xwe yekî bikê meselan yanî yek yekî biêşênê bi va çîroka. Di mesela Mamoste tu dibînê xêzanî an ko feqîrî Mamoste tu dibînê feqîrî yan xêzanî ew sedemekî biha ye ta ku nakokî çêbin? A a a a a ez ê bême ser vê xalê, ez ê bêm ser vê xalê, hê min ê gotibane û niha min di nav şexalê xwe de got, min got mesela daravî gelekî muhim e. Feqîrî yanî dikarê bêjî xala ya herî giring e di di nakokiya neqeba jin û mêr de. Yanî meselen em bêjin ê ê feqîr. Yek heye jinek heye qebûl nake vî wed'ê vê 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 heyata ke tiştek nebe destê wê de. Jinek heye wê wê xirabiya bike, wê vî zilamê îhane bike. Belkî ne bi destê zilame feqîr e, bes ev jina hanê îstîab nake ku weda wilo ye. Fe wê rajê xwe vegerê mala bavê xwe yan wê dawa ji berdanê bike û di vê dê de jî wexta ku ji hevdu paş ketin, Helbet zarok ku hebin ji xwe derba mezin li zaroka ye. Belê me bêtir rawestin ser bandora xirab ya van nakokiyê. Lê em ê dîsa vegerin ser va sedemê hene. Mamoste şobandina bihêz li ser hevjîniyê an ku pirsgirêkên ku tên naskirin bi xîrê an didilî an şek ev jî ev jî sedemek e ku nakokî çêbin navbera herduka herdu aliyan de. Ebeden yanî hukmen ev sedemek ew jî yek ji wan sedemê ku giring e. Bi rastî gelek sedemê giring hene ne bes ino meselen feqîrî yan em bêjin mesela xîrê mesela kar karê jinikê ew karê zilam mesela zaroka çend kur ayîne û çend keç ayîne an kura têne yan keça têne em ê hene yek ku ser a bes ez vegerim ser ser mesela xîrê yanî Ez dibînim di do wexta hevdu tênin. Hukman divê bawerî hebe di nav wa de. Wexta ku bawerî nebê wê hevdu biêşên, wê hevdu aciz kin û her her du teref jî çi jin bê çi mêr bê dixwaze heyata xwe bi rengekî fermî yanî wilo wilo azadî biêşê bijî. Fe wexta ku heriyeta wî tê girtin. û xasatan jinik ino meselen wella ez ê te bênim filan kesê em ê bizewicin û min qîma xwe bi te aniye û ez ê te bênim û ke ino min ne te ke bes şurûtê min li te hene divê tê hevalê te nebin hevalê zilam teban heta ê keçik jî belkî piço piço pişt re tesfiye dibin divê tê danûstandinê bi kesî re nekê divê tê nederkevê Derve bê ilmê min, bê zina min, em ê çarehê de bimeşin ti serê xwe nebê û neênê. Çîrokeke gelekî yanî bi rastî gelekî bi êş e ev ev sedema hanê. Ez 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 heta dihisim ino ino însanê însanê zêde ke ev xîra hanê li cem peyda dibe heta însankî ne tebîî ye, însankî nexweş e. Ên tê çilo yekî bênî û hûnê heyatekî bi hevdû re bi pêk bên û kar bênin û baweriya we bi hevdû nayê. Ez girê didim mesela xîrê bi ne baweriyê ve. Belê. Mamoste xîrê bi giştî yan ji ber ku gelek dibêjin xîrê girêdayê bi hezkirinê ve yan jî xîra ya ku bi awayekî ne dirust yan bi awayekî ne normal derdikeve? Fedê, yanî mesela ino hinek hene xwe xilas dikin, xîrê girêdayê bi hejêkirinê ve. Na ê min ez dibînim, ez dibînim însanekî ez hejê bikim, ez ê bixwazim ki heyatek gelekî sihî, sihî, heyatek gelekî xweşik bijî. Çima ez ê wî girê dim. Ez hejê dikim lez tiştê baş bidimê de. Ez ê ne wî girê dim. Piştre fi nihayê yanî em em hemû zanin, em dibêjin mirov Kainekî civakî ye. Wê tê çilo heke tu nexwazî tu hejê dikî, bira ji destê vê însanê bigire ku qîma xwe anî, em ji xwe re li ser cezîrekê tenê bijîn û xilas. Ez di heta bi talî bawer im bi û bi rastî yanî bi mesela hene wela xîrê ji hejêkirina zêde ye. Hejêkirin dane. Ez hejekî dikim ez ê bidimê de. Ez ê ne jî bistênim. Belê. Em ê werin ser qonaxa viguhêz. Ev dema keç beriya hevjîn bê, azadiya xwe dijî, di malbata xwe de dijî, dê bavê wê dilê wê nahêlin. Beramber vê yekê jî xort jî wilo ye. Bes dema hevjîniyê, dema hevjîn dibin, dema dizewicin, dikevin ber barê berpirsiyariyetiyê ye bêhtir. Tu dibînî ev jî sedemekî biha ye ta ku ev nakokî çêdibin dema dikevin ber barê pirsiyariyetiyê de dimênin matmayî ev barekî gelekî giran e li ser wa bi taybet jî piştî zarok çêdibin tu çi serê vê yekê tu dixwînî? Temam. Destpêka wê êm ez dixwazim ez tiştekî bêjim emrê emrê zewacê ez dixwazim ez bihedidênim. Yanî wexta zarok bizewicin xortekî 16 17 salî yan ji yan heta 20 salî ki werê bi werê bizewicê û ji keçeke 15 16 salî heta 20 salî jî helbet Wê bar wê giran bê gelekî ser wa. Di malbava xwe de berê hingî hemû tişt dihate ber wa, ji war dihate pêkanîn. Piştre ketin ber barê malekê de bi tenê ew in xwediyê wê malê. Wê zaroka jî bênin û ew ê bije wa zaroka wê wê çêkin. Yanî mesela zaroka çêkirine. Tu însanekî çê dikê, tu wî hazir dikê, tu tavêjê jiyanê. Wexta ku ev her du însanê hanî nezane bin, nefehman bin, negiha bin, negihayî bin, wek em dibêjin fêkiya negihayî, negihayî bin, helbet wê barê wa giran bê. Bes ku ev her du xort û keçê hanî di demê xwe yê tebîî de bi hevdu ve hatin girêdan. dan ku dinya ji xwe re dîtine, bi ku xwendina xwe kirine, tecarib ser wan derbas bûne, çi keç bê bêhtir ji dayika xwe elimiye, ji derdorê xwe elimiye, xort jî bê wê gelek tecarib pêr derbas bû, ne tecaribê girêdanê, qeder me ino xibrat westandibin û bên û divê qaneh bin jî ino wexta ku ji vê ji vê jiyanê. Ji vî alî çûna vî alî barê wa wê piçikekî girantir bê bes wê karib wê siviktir bê wexta ke zane bin. Belê. Dixwaze amajeke ku ev nakokî jî bi temen ve girêdayî ne bêhtir. Dema têgihiştî bin ev nakokî ew ê hindiktir bin. Ez dibînim temen dewra wê rola wê gelekî heye. Ne bes temen gelek cara em ê bes vê rast bikin vê vê melûmê. Însanek heye belkî emrê 60 70 sal e bes nezan e, negihaye fikrê wî seqafeta wî û însanek heye emrê 20 25 sal e li xwe xebitiya xwe ava kiriya xwe pêk aniye ji ji jiyanê re û ji tehediyatê wê re. Fe negirêdayê bi emir ve heta talî. Belê. Mamoste em ê werin ser sêncê jin û hevjînê. Yan tib'ê wa, exlaqê wa, bêhintengbûna wa an ku serhişkbûn bêhtir. Tu dibînî ev jî dibe sedemek ji van nakokiya? Mamosta hêja ez sedema teva ez wekû ez wecîha ez girê didim bi bi wahî ve, bi zanebûnê ve. Ez sedema teva bi vê ve girê didim. Çi sedema heyî di nav di nav hevala de, di nav xwe û bira de, di nav jin û mêr de Eva hukmen girêdaye bi bi zanebûnê wahî. Yanî muesesa zewacê mueseseke gelekî wek em bêjin giran e, mueqed e. Yê tê de divê zanebin çilo mudîrê wê ne, jin û mêr Mudîrê vê ne, vê mueseseyê ne. Divê zanibin çilo teamulê bi bi hemû tiştê ki ser wa de tê kirin. Fe bêhntengî ne gelek cara lazim e yanî ana mişkilek çêbû ne lazim e ke bi bêhntengî rajnê de yan yek xwe zanatir bike jê dî yan yek kekî bêje wela ka bisekine tu tişkî ji vê çîrokê nizanî yanî ew dora wê heye û mişkilê çê dike. Wexta dibê digihê merhela eno qeme bêhnayekî wê teng bibê. Yek heye teb'ê wî de bêhntengî heye. Tab okê wexta min qîma xwe vî zilamî aniye û ez zanim bêhna wê teng e. Çima ez ê pişt re meşakile jir çêkim. Daîmen di çi mişkila heyî de divê miho bêhna fera, bêhna fera. Heta. Terefê dî wilo xwe vale kirî, piştî xwe vale kirî ka were vê dê, te ji ber çi wilo kir? Me karîbû mesela em bi xêrî vê terîqê em mişkila xwe hel bikin. Me karîbû em em nuqta deynin ser va tîpê ha bê ke em dilê hevdu biêşin. Yanî serhişkî, serhişkî jî wek teb'a û û ev yanî dê bo teamulê bi hevdu re bikî bi îhtîram. Daîmen. Ez li ser îhtîramê disekim. Îhtîram ke hebê wê ev qa mesaîlê dî wê sivik bin. Heta ku hebin jî wê hebin. Yanî em ne ji ezmana de hatine. Ma em ji li erdê ne. Wê nakokî hebin. Bes divê em ho divê em ho zanibê çilo teamulê bi mişkilê re bikê. Belê. Û di ser esasê îhtîramê û hejêkirin. Belê. Belê mamoste ez ê bi te re berdewam bim. Hûn jî temaşevanên hêja hûn dikarin nerînê xwe derbarê vê babetê ji me re bidin xuyakirin bi rêya komênta ser rûpela me ya Facebook Rêbaz News yan jî bi rêya nameya ser hêlê me yê WhatsApp û Viber li ser vê jimarê 0 751 177 52 76 Ser heman jimarê jî hûn dikarin peywendiya me bikin. Niha jî navbereka biçûk em divegirin tam programê xwe bere berdewam bikin. Dubare silav guhdar û şopînerên programê Spotlight. Niha programê me were berdewam e wekî me pê amaje kirî jî îro mêvana programa me mamoste û nivîskar Wecîha Ebdurehman her wiha seroka Komeleya Aso ya Karûbarên Tendûdijiyên Dijî Jinê ne. Ew jî mêvana programê Spotlight e niha li ser hêla Skypeê. Careka dî jî ez bi xêr hatina te dikim mamoste. Em gelekî kêfxweş in tu îro mêvana programa Spotlightî. Ez ê bi te re berdewam bim. Dawî de jî me ser sedemên nakokî navbera her du hevjîna de çêdibin ê navbera her du aliyan jin û hevjînê wê de. Em bêhtir dixwazin ser xalnê dî jî rawestin, sedemnê dîtirê jî em dixwazin bêhtir rawestin. Mamoste tu dibîne ku xerckirina pera an ev Dema ku keç di dema mala bavê xwe de di jiyana xwe ya taybet de gelekî serbixwe bû yan jî gelekî azad bû di çûn û hatinê xwe de, di perê xwe de. Lê dema hevjîn dibe dikeve ber barê berpirsiyaretiyê re yan jî hevjînê wê wê pirsa pera dike te li kî dê xerc kiriye, te kî dê xerc nekiriye yan gelek cara muhaseba wê jî dike. Tu dibînî ev jî dibe sedemek ta ku nakokî çêbin? Mesela nehno wellay wê keçek li mala bavê xwe de wê ser keyfa xwe xerc kiribê ne keçek hê di mala bavê xwe de belkî nedîtiye jî wexta diçê digihê yanî hevjîn dibe û dikeve di mala xwe ya tenê de fe wêja bi yek derbê weke weke gotî wêja diberdê yanî ez li ser îtîdalê disekinim di vê nuqtê de divê divê em em gelekî bisekinin mesela yanî tewazunat hene çi tişta hey ki zêde dibê ji hedê xwe bi rastî xirabiyê çêdike û pere hebin xweş e yek ji xwe re xerc ke li jiyana xwe bixe li gera xwe bixe li li mejiyê xwe pêş bêxe bes ke tiştek ne ser hesabê tiştekî yanî meselen tu di doyê mozif in û ratibê mozifa em zanin çawa ye yanî bi zorê têra wa dike. Ev jina hanî meselen werê rajê ji devê zarokê xwe derxe yan ji devê malê derxe yan xirad ji malê lazim in rabê herê meselê ê xwe ê xwe tenayî bixe yan jî ev zilamê hanê dibînê pîreka wî diçê kar mesela an heta pîrek kar jî nake bes ew kar dike û va pere têne nafikirê ino ev perê hanê mana milkê va kesê dî ne yanî ji heqê wan e wê ra jî de herê ji li keyf û besta xwe bixê yan jiyana xwe ji dervey malê bixê. Belê. Hukmen wê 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 xirabî çêbibê, wê nakokî çêbibê û xaseten dîsa ke em bên vegerin ke vêca her du teref vêca nizanibin çilo Teamulê vê nakokiyê re bikin wahî. Mamosta ez ê bi te re berdewam bim lê hin kesên ku bi me re beşdar in bi rêya komênta ser rûpela me ya Facebook Rêbazê News em ê hin komêntê wa jî bixwînin wa jî nêrînên xwe derbarê vê babetê ji me re dane xuyakirin. Şîlan Mehmûd bêje şev baş her wiha destxweşiyê li mêvana programê dike. Mustafa Qadî silav ji bo te jî Lîwan Spas ji bo te, silav û rê ji bo te. Her wiha Xunav Mihemed dibêje gelek pirsgirêk çêdibin, gelek nakokî çêdibin lê çareseriya wê ew e wekhevî an ku tefahum an hevkarî yan jî jê dibêjin teawun her wiha beşdar bin bi hevdû re di hemû hûrguliyên biçûk de di jiyanê de. Her wiha divê hewl bidin ku çareseriyekê ji nakokiyê xwe re bînin bi awayekî dirust, bi awayekî gengeşe guftogokirin. Ev yek e ku armanc jê ew bê çareseriyê ji wan pirsgirêka re bînin ji aliyê herdu aliyan ve. Gelek spas Xunav Mihemed derbarê vê nerîna te. Her wiha Şîlan Mehmûd jî dibêje, pirsgirêkê navbera her du hevjîna de dest pê dikin dema her du alî dixwazin nêrîna xwe ferz bikin ser nêrînê hevbeşê xwe yan jî her kes ji wa her du hevjîna dixwazin nêrînê xwe ferz bike kesatiya xwe bêhtir bide xuyakirin. Lê pêwîst e ku pirsgirêka çênekin di her hûrguliyê biçûk de yan di hûrguliyê mezin de. Spas ji bo te jî Şîlan Mehmûd derbarê vê komênta te ya gelekî xweş. Behnesa Deşto dibêje şev baş Bahar Bahara Delal û ji bo mêvana te jî silav û rêz. Gelek spas Behnesa Deşto ku tu jî me re beşdarî bi riya va komênta. Ehmed Elî şev baş ji bo te jî. Her wiha Zana Mişo dibêje şevbaş mewdûa we yan babeta we ya ku hûn gengeşe dikin çi ye? Belê birêz babeta me ya îro wekî me pê amaje kirî destpêkê de jî ser nakokiyê navbera her du hevjîna de çêdibin sedemê wê her wiha çareseriya wê çi ye? Lê careka dî zê vegerim cem te mamoste Wecîha me bêtir diaxivî ser sedemên nakokiya. Em dikarin bêjin tevlîbûna malbata her du hevjîna di jiyana her du hevjîna de. Dema tevlî jiyana wa dibin, biryarê wa dibin, ev yeke tu dibînî sedemekî biha ye ta ku nakokî çêbin? Belê. Ev yek ji sedemek nakokiya çêdikin û yê ku ez dibînim ne ji heqê malbatayê dî malbatayê jî êke her du aliya yê keçê û yê xort ku bên xelas bila ew kar û barê xwe ra bin bila ne ew heke nakokiya hebin heke meşakilê hebin tişa bila ne ew xwe halê xwe bihelênin carna ki dikê derekê wica Hel nemênê hingî ez ez dibînim wê gelekî normal bê ku malbat derbas derbasî di çîrokê de bibin. Bes min dixwest ez ez li hevalekê ji wa yekê nivîsî ez vegerênim ya ku gotî herêkê ji wa nakokî çêdibin wexta ku herêkê ji wa dixwazê reya xwe ferd bike. Mesele Ev yek ji wa ye. Ev yek ji ew jî ji sedema ye. Lê bes ne ya bes ne ya tene tenê ya yan ne ya herî giring e. Gelek çîrokê dî hene. Tu derfetê bidê min mamosta Buhar ez ê ez ê ez ê ez ê behsa zaroka bikim. Meselen yanî bi hevdu heta hej hevdu jî kirin xort û keç û bi hevdu anîn û bi hevdu re jiyana xwe derbas kirin salekê di du zarok meselen çênebûn. Belê. Yanî wexta ku meselen ev zarok çênebûn ev li cem me nabêjin wela mumkin ji zilam bê wê bêjin na jinkanê zaroka nayênî. Belê. Teban zilam zilam li cem me kêm wê qane bê wê zilamekî meselan ku ha bê merhelekê ji zanebûnê wê herî pêş ez jî herim cem doktor xwe fehs bikim belkî ji wî bê û ku ji wî bê xwe ker dike. Bes ku jinê bê a nakokî di vir de ya. Wê ya ma divê ev jine hanê qebûl bike îhaneta ji wî û ji derdorê wî, malbata wî jî heta. Ku qebûl nekir wê jinekî bênê ser mesela. Wê vêca li vê dê nakokî neqeba her du jinan de çêbin. Wexta neqeba her du jinan de çêbin û mumkin ya dî jî zaroka bênê vêca divê dev jê kî ji wa berdê. Wê jê yek ji va jina wê derk wê herî û em zanin Yanî heta bi çi derecê wîca tada wê heye li wexta ku jin tê berdan. Ev çîrokeke dî ye hûn karê careke dî tê de biştexilê. Yan jî di alîkî dî de mamoste wexta ke ev jin kanê tenê kura tênê. Çiqas qedrê xwe dihisê meselen. Û vîca vîca ew Ew gotî nakokî li zilam dike. Yanî ew çavsoriyê li zilam dike. Nûva ez jî ciya kura me. Ji divê ev mêrgeh hene destê wê de jî herê werê nûva kura jêr tênê. Bes musîba mezin di wir de ye wexta ke ev jina hanê ev keça hanê keçika tenê tênê. Dîsa jî ev jî ke ji sedemê ke ke meşakil çêdibên û xîlafatê wan mezin dibên ya vê dîsa qebûl bike in wela tu ciya keçayî tu ciya keçayî û ilim em hemû zanin ilim ne wilo dibêjê yanî belkî heta cinsên mewlûd zilam dihedidênê bêhtir ji nisbe gelekî biçûk li cem jinê ye nisba mezin li cem zilam e bes bi îtîbar mujtemeyê me em zanin ino civakek Zilam tê de ew in ê. Belê. Mujtemekî zikûrî. Fa wê ew ê seytara xwe li ser bikê. Yanî gelek gelek çîrok hene em karin yanî di gelek xîlafata de biştexilin yê ku neqeba jin û mêr de Di dema hevjînê de yanî ser biştexilin. Belê. Gelek jin jî nema guhdanî didin xwe, xwe paşguh dixin rastî, xwe ihmal dikin. Bi taybet dema ne ku. Ew naxwaze guhdanê bi xwe ji ber guhdanê bi xwe bike. Lê dema zaroka tênê berpirsyaretiyê wê gelek zêde dibin. Pirs ber yanî pirsyaretiyê civakî ne, ê malbatî ne, yên zaroka ne, yê wê ne. Her wiha ew dibê dê û dibê jin û dibê berpirs ser gelek tiştan. Ji ber vê yekê gelek cara xwe paşguh dixe. Tu dibînî ev jî sedemeke ta ku nakokî navbera wê û hevjînê wê de çêbin? Xwedê meyzêne sedem e û ne heta bi talî ne sedem e jî. Yanî di doha qîma xwe bi hevdu aniya çawa bê bi hevdu re bijîn. Bes ke wexta ji destê miho bî, ji destê jinê bî berî wê yanî ev heye tehdayê li keça dike wekekî wê ca derdorê wê bimêjin emana nexwe te xwe pêk tanî û te xwe Pora xwe çêdikir û te cilê xwe ji xwe dikir û te xwe makyaj dikir ji ber te ji ber zewacê. Piştî tu zewicî te dev ji xwe berda. Na ez dibînim ez dibînim ino gerek jin yanî herdem ha ji xwe hebê. Çi emrê heyî ha ji xwe hebê. Xaseten ga piştî ki sih û pêncê Dikevê û pê de laş diçê hev, qermîçek dikevin rûyê miho, por bêtir dikevê, netîca wîladata hestoyê jinê bêhtir nexweşî dikevinê de, mesela kaboka ye, mesela pişta ye, mesela fe wexta ke ha ji xwe bimînî wê karibê her bimînî bidê va zaroka, bidê Zilamê xwe, meselet li ata ez behsa vê dikim. Bes di alîkî dî de jî ez wexta dibêjim ku ne sedem e. Yanî la semahalla Xwedê nekê ev jina hanê hadisek pêr çêbû û lingekî wê jê kirin. Yanî bilanê mêrik werê dev jê berde û meşaqila jê çêkê. Yanî tiştan de destê Xwedê de ne jî. Bes wexta ku ji destê miho bî ew wija divê yek helê ji xwe bibînê û ez qetan ne pê re me ez yek kejin. No di di çi demê de bê bi bi hevjînî û bê wê ki jin dev ji xwe berdê. Belê. E. Belê. Mamoste gelek caran jî guhertina awayê perwerdekirina zarokan. Jin jî dixwaze bi awayekî zarok xwe perwerde bike her wiha hevjîn jî dixwaze bi awayekî din wan zaroka perwerde bike. Tu dibînî ev jî dibe xalek xaleka nakokiyê navbera her du aliyan de? Wek berî niha me me got xal gelek in kem lê bên lê bixebitin em em ê gelek em ê gelek xala derxin. Ez ê di vê de vegerim mamoste mesela tewafuqat e mesela ev wexta hinga min got min got tekafu tekafua fikrî wexta ku di do di do bi hevdu re mejiyê wa feraha û di do gihane di di hevjîniyê de di malê de wê herekî cihê xwe nas bike wê herekî kar û barê xwe nas bike zan karê wî çi û barê wî çi ye. Di çîroka zaroka de dem heya divê dê bê, dem heye bav bê, dem heye her du ji derveyî zaroka. Zarok ne ne hazir, ne pêşwa be. Li dereke dî plana xwe deynin û bên bi ser û gorî wê planê danûstandinê bi zarokê re bikin û bi meşakilê wî re û bi terbiyeta wî re bikin. Fe wexta ku jinik rabê şeqamekî li kurê xwe bixe, mêrik werê behdelê jêr çêkê pêş zarokê wê ve yan dê bêhtir atifîtir e wa yanî em ê ser xwe qiyas kirin vê. Mesela ke ez rabim bavê wa werê dengê xwe li wa kê, ez dengê xwe li bavê wa bikim. Ev halet kilkî kilkî ne baş e. Belê. Yanî em karin bêjin bi erebî xetîr e. Ez bavê çavê we de dişkênim. Ez dikim wê de di di musteqbel de hev ev ku di di rojana de hek ê nêzîk yanî dûr ke îhtirama min jî nema bê girtin û ev zaroka hanê jî wê ji destê min û bav herduka derkevê. Em herdukê nema karibin vê zarokê bigirin û bidebitênin. Fe ez dibînim hemû tişt, hemû tişt yanî divê bi îtîfaq bê. Hemû tişt divê bi îhtîram bê. Ke me herduk îhtîrama hevdu girt, em îhtîrama rayê hevdu jî bigirin. Di malê de û ji derveyî malê û ya zaroka jî û zarokê me jî va nas bikin divê. Wilo bê jiyan. Belê. Gelek cara dema jin raman dike yan jî hevjîn jî dema raman dike difikirê ku ew ê jiyana xwe giştî bi kesekî re yan vî kesî tenê re ew ê berdewam bike. Gelek cara melel çêdibe em karin bêjin yan melel navbera demekî û demekî din de çêdibe. Tu dibînî ev jî dibe sedemeka nakokiyan? Na. Yanî wexta ku miho miho mutefehim e yanî çima yê melel çêbibe. Bele. Ev dimêne ev dimêne li ser herduka li ser heta bi çi derecê rihê wa jiyan e. Rihê herduka. Karin her car tiştê nû derbas kin jiyana xwe. Tiştê nû derbas kin di elaqeta xwe de. Çilo vê vê girêdana di nav wa de Rih pê de bênin, bikin no nû bibê li halê xwe heta ku melel çênebê. Belê. Fe ma nexwe ku wilo bane her di do hevdu wê zewicî bane piştî 4-5 sala ji hev melilîn wê dev ji hevdu berdin. Na. Ez li vê dê gelek cara yanî em li Elmanya rûniştîne. Yanî ez bi xwe bi xwe ez carna a vê halê difikirim. No ew çi girêdan e Ya gelkî xurt ya ki dikê emrê wa wellahî belkî 90 sal e canek ji wa belkî ser sedî re ya. Tu dibînî wilo destê hevdu girtine û pîr bûne yanî ma dibêjê ji vir û heta bi derehanê belkî nikaribin çar gava bavêjin. Qe ne ji hev nemelilîne. Bes ji ber çi? Ji ber ji ber wexta ki ew bi hev ew dizewicin ew ne wek me dizewicin. Yê me ya ema bi dirêya ehla re ya ya ema wê keçik re benê emrê wê mezin bûbê ya ema Elmuhim gelek gelek esbab hene dikin ku zewacê li cem me bi rengekî ne heta bi talî wilo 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 sihî çêdibê heta ki melel jî çêbibê mumkin melel çêbê bes wexta ki tefahum hebê û hejêkirin hebê û rihê herduka jiyan bê çima yê melel çêbibê bileks Wê wê heyatek xweş û jiyanên xweş ji zarokê xweş jî wê wê peyda bikin. Belê. Zana Mişo dibêje ji bo çi mêvana te jin e ne zilam e. Belê birêz ne me jin hilbijartiye da ku em em bêjin jin tenê xwedî maf e yan jî zilam xwedî ew e kesê ku nakokiya çê dike. Em bi giştî sedemê nakokiya navbera jin û hevjînê wê de ji her du aliyan ve em ser Va sedema em bêhtir dirawistin. Bi rastî Ehmed Elî jî dibêje, Pirsgirêkeka min bi zarokê min re heye, kurê min temenî 12 salî ye, gelekî serhişk e, em bêhtir dixwazin şîret na bikin, çawa ez karibim têkiliyê pê re bikin. Belê birêz bi rastî di xelekê borî de jî me bêhtir amaje bi vê yekê kir, xelekê taybet ser perwerdekirina zaroka, ser xwedîkirina zaroka, bi çi awayî karibê têkiliyê bi were bike bi awayekî dirust em ser axivîn, em ê hewl bidin. Yan em ê bêhtir jî em ê soz bidin we ku em xelekê bê de jî em bêhtir ser va babeta em rawestin. Lava Osman dibêje bêhtir nakokî sedema sedema wê zilam e ku tena xwe tenê raman dike û xwe dibîne xwedî maf divê civaka zilamî de yan em civaka zikûrî de Her wiha jin xwe dibînê her û her kêmasiya pêşkêş dike. Ev nêrîna te ye Lava Osman, spas ji bo beşdariya te jî. Mamoste Wecîha me vegerên cem te em dixwazin çi bandora xirab ya van nakokiya heye. Eger ser jinê bê, ser hevjînê wê bê, ser zarokê bê, ser civakê bê çi bandora wê ya xirab heye û kengî digihê ev nakokî astê birdanê. Astê wexta ku nakokî wexta ku helê jê re nebînin, wexta ku digihê dereke girtî ev nakokî nebe yanî her du jî nizanin çilo çareser bikin. Digihê sedemeke girtî je fêm nakin wê wê de ji hev dû berdin. Çêtir e. Di wê halê de ki dev ji hevdu berdin ez dibînim wê çêtir bê ji ber zaroka ji mana wa bi hevdu re. Ji ber wexta ki bimên bi hevdu re û 24 saeta nakokî di nav wa de hene ser tiştek piçûk û tiştek mezin û tiştek hêja û tiştek nehêja. Ev zarokê hanê wê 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 di vî cewî de rabin. Ev zarokê hanê sibê wê çilo karibin ew ê bijîn. Di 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 ilmê nefs de Çîrokek heye mesela el-edwa el-geyr mubaşere heye. Belê. Yanî dûbav xwe nahisin çilo bi bi çilo ev. Serokiyatê we, teserûfatê we, î ew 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 tişta diqeba her du ka de çilo bê ke ew bihisin, ew biqerrênin derbasî zarokê wa dibê. Wek mesela meselan me yek ji wan nakokiya me negot, yek ji wan ew jî mesela têrbûnê. Zilamekî têr e 24 saeta wextê xwe ji derve diqedênê, jinik ji wê were tehediyê pêr bike, mane perê wê jî hene. Wê derkeve. Fe ne wexta tu wilo dijî, ez jî ez ê wilo bijîm. Zarok çi dikin? Zarok weke her dua dikin. Ew jî diderkevin ji derve jiyana xwe bi rengekî wêce arzan û sivik û bi tehda dijîn, tehdayê li xwe dikin. Ser jinê. Mamoste bibore em ser bandora xirab ya van nakokiyan ser her du aliyan me bêhtir sevî diaxivî. Eger heye bandoreka xirab li zaroka zaroka bike bandora van nakokiyê li ser zaroka wî çi be di pêşerojê de? Bandora wê ez ji te dibêjim yanî hana min min di halek têrbûnê de got. Ev zarokê hanê wê wê karibin çi bikin sibê? Yanî wexta ke dev ji hevdu berdin an heta hevdu re man. Ku dev ji hevdu berdan ev nakokî hanê giha giha xelas merhela eno divê vêca herdu bên hevdu berdin. Belê mamoste dengê min dikê? Mamoste dengê min tê eger dengê min tê em dixwazin programê xwe bi te re berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja wekî me pê amaje kirî xeleka me îro ser nakokî navbera her du hevjîna de çêdibin sedemê wê çi ne her wiha yek çawayekî karibe va nakokiya çareser bike her wiha çi bandora wê xirab li ser zarokan heye di pêşerojê de li ser jinê heye kengî digihê astê berdanê. Em ser gelek xala em rawestan bi mêvana me mêvana me re wekî me pê amaje kirî mêvana me îro Mamoste Wecîha Ebdurehman e Seroka Komeleya Asoya Karûbarên Tendûtijiya Dijî Jinê ye. Eger tu dengê min dikî mamoste em dixwazin programê xwe bi te re berdewam bikin. Temam. Mamoste me behsa bandora va Va nakokiya ser zaroka û ser jinê û ser mêr me dikir. Yanî tu dixwazî ez yek wê ku pê de werim wele ez hema tevlî Em dixwazin bi awayekî bi giştî tu ji me re bêjî bi kurtayî em dixwazin tu bêjî. Ji ber eger din jî ne alîkar bê bi me re. Ne mişkile. Ser ser jinê jin ki tê berdan meselen. Ev jina hanê yayê vegerê mala bavê xwe. Wê dîsanê bêja wê, wê bibe muwatênê min e derecek daniyê di mala bavê xwe de, mala ku ew jê derketî ya ku heqê wê tê de heyî, ji ber em di mujtemekî û di korî de ne. Em nika vê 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 ji bîr kin yanî. Ya ema we yekî bike yekî pîr, xitiyar, yekî bêçar, yekî elmuhim yekî dê wê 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 kî were wê bixwazin vê jinê. Mujtemeyê me vê nêrîna gelkî sivik li jinikê dimeyzênê. Ya arzan lê dimeyzênê. Ev jinka hanê ki ma bê ma bê bê pere ev jinka hanê belkî herê tiştî xirab bikê heta ki xwe bi xweyî bikê. Gelek gelek bandorê wê hene bi rastî. Û li ser zaroka û li ser zaroka ev zarokê hanê yanî ez daymen dibêjim zarok weke darekê a wilo ye. Dê û bav her du her du alî wilo wil girtine wilo wilo girtine heta ki rast dirabê. Bes yekî ji wan rake bila bi yekî bi bi yekî tenê re bijî û ba lê dixê bayê jiyanê av dara hanê wê wilo bijî. Wê bi rengekî xwe her rabê ev zaroka hanê. Hinek ji wan hene belkî karibin li ser xwe bisekinin, belkî di cînatê wan de meselê mîrasê, belkî ke zilam wexta ke li cem bav bin, bav gelek tedhiyata bike yan li cem dê bin, dê gelek tedhiyata bike, karibe va zaroka xilas ke, derbas ke. Bes hinek ji wan nikarin ji, belkî jinikek heye nikare seytara, nikare nikare debit bike. Va zaroka, va zarokê ji destê wê derkevin. Bavek heye ne betal e ji zaroka re û nizane va zaroka xwe yekê. Ev zarok wê ji destê wî derkevin, bandora wî gelekî xirab e ser. Zaroka ev wexta ku yek ji wan paş derkeve, ji xwe wexta ku bijî her du li paş derkevin, yanî her du dev ji du berdin û va zaroka deyn dereke cihê sisê, cihê sisê bê dê û bê bav. Zarok dema em dibêjin ki bê bê atîfe wexta zaroka ki ki atîfa wî ya dê xwe yî bibê ya bê ya dê xwe yî bibê. Belkî ferq heye. Misal cerîmê çêdibê, dibin mucrim, dibin ticarê muxederata, dev ji xwendinê diberdin, diçin karê nelayîq meselen mumkin bikin. Wexta vêca ku bimênin, ku bimênin bi dê û bava re, bi va nakokiya re. Yanî wê tehdayê li eleqeta wa. Li hevalê wa bikê ji derve. Wê tehdayê li eleqeta wa bi xwe bi xwe di nav hev de bikê. Wê tiştek heye wek gotî tundûduristî wê çêbê di daxilê wa de di hundirê wa de. Eger heye ew jî bandorê li wa bike ku ew jî nakokiya bikin bi hevjînê xwe re bi hevjîna xwe de di pêşerojê de. Teban ne bes bi hevjîn û hevjîna xwe re pêşerojê de, wê bi hevdû re bikin, wê li hevdû bixin. Wê wê ji derve nikaribin eleqata bi hevalê xwe re çêkin, heta eleqatê hevaltiyê wê daymen behs yekî kêm e, yekî kêm e, yekî hemû tişt negihayî de, weke weke em bêjin giyakî av têr av nabê, av diçê bir, dimêne sax, bes bes melûl e. Kêm av e. Dihiyar wê pêr çêbibê ji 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 hema muwacehayê kemîn wê nihiyar va zarokar çêbê. Wê nikaribin ser xwe bisekinin û di vê jiyanê de em zanin jiyan çiqas zehmet e barê wê. Yanî ke weke wek yekî şervan herê şer bê rext, bê çek mesela. Wê çawa karibê? Wê tadayê li xwendina wa bikê. Ev zarokê hanê wê bişeridên, wê bifikirên, wê bi meşakilê êdê bavê xwe bifikirin, wê bi xwe bi xwe bifikirin. Wê ji xwendinê jî berdin belkî. Kêma ji wa xwendinê timam dikin. Bandorê wê yanî manewîyen gelek heye û li ser pêşeroja zaroka gelekî heye bi rastî. Zarok dikarî bêjî ê bêhtir pê têşin belkî zarok bin. Mamoste di dawiyê de jî bi çi awayî ev nakokî têne çareserkirin yan bi çi awayî jin û hevjînê wê dikarin xwe biparêzin beriya tevlî van nakokiya bibin? Destpêkê de min got Ez di çi çîroka heyî de ez direkizênim ser avakirina mejî. Wexta ku xwe ava bikin. Civaka me jî bê xwe ava bike ne em hê di kiras û xiftan û an kurkê pîra de bin û pîrika de bin. Wexta ke miho xwe ava bike, mejiyê xwe pêş bêxê, di demê di demê rast de ev zewaca ha çêbibe, di doyê munasib ji hev re, yanî gelek tiştê wan nêzîkî hev hevdu bikin. Ev qas nakokî wê hebe, jiyan e, wê hebe, bes wê siviktir bin. Ya diya herî ke ez divê li ser bisekinim, mesela îhtîramê. Ev jina hanê, yanî em hemû jî zanin di malê de dêya awa ku wek dînamoyê mala, ew stûn e ya ku vê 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 malê digirê. Yanî. Ev ev dêya hanê divê heqê xwe ji bi rastî ji îhtîramê bistênî. Ev jina hanê ku wexta heqê xwe ji îhtîramê stand teban ji temaşevana re belkî hanha ew guhdara re li bibore ji belkî bêjin cîha bi bêhtir bi aliyê jinê de ye û ne bi aliyê zilama de. Na. Rojekî ji roja heta ez yek jê me min wek wek heviyê jî min min neba kiriya. Her însanekî kar û barê wî heye. Jin Diyar bû nav gotinê te de ku sedem gelek Diyar bû nav gotinê te de ku gelek caran sedem ser zilam e jî ser jinê ye jî lê ew xalê giring ê ku wa digihênin hevdu an xalê giring yê sedema te bêhtir şirove kir. Ez nizanim tu dixwazî dawî de çi bêjê gotina te hebê mamoste. Bi rastî ez ji xwe ez destpêkê spasiya te dikim Bihar. Ez spasiya mamosteyê hêja Ednan Beşîr dikim. Ez spasiya Radyoya Rêbaz dikim. Bi rastî ez ê ez ê bêjim ino mewdûa ku lo wextekî gelkî dirêjir divê ku hûn karibê hê jî li ser bisekinê ji ber saeta we xweş ev babeta ku îro em em tê de diştexilin û em li ser rawestayîn em û ez û hûn ya herî giring e di civakê de. Ke em ji va tişta xilas bûn me hilûl jêr danîn ez dibêjim qey belkî mo karibî ha piçekî bê jî civaka me jî pêş de diçê. Ez Ez bi hêvî me her însanekî xaseten jin bêhtir ser xwe bisekinê û xwe pêş bêxê û bixwênê. Ez dibînim yanî rext û çek û tiving û hemû tişt a ev e. Ne ev ê bo nivîsandinê bi qeder me ino xwendin wexta tu dixwênî tu mejî xwe jî ava dikî. Mejî ava dibê mujteme pêş dikevin. Zilam bê wele jin bê. Belê. Spas ji we re. Nivîskar Wecîhe Ebdulrehman, Seroka Komeleya Aso ya Karûbarên Tendûtijiyan Dijî Jinê, tu li gel me bûyî ji Elmanya li ser hêla Skype'î gelek spasiya te dikin îro mêvana programa Spot Live bûyî. Belê temaşevanên hêja hevjînî girêdane di navbera jin û hevjînê wê de. Bi hezkirin, wekhevî, hevkarî û rêzgirtin ev peywendiya hevjînî berdewam dibe. Bi awayekî durist dûrî nakokiyan. Spasiya we dikim hûn jî temaşevanên hêja ku we li programê Spotlight temaşe dikir ser rûpela me ya Facebook Rêbaz News. Her wiha guhdarên Radyo Rêbaz FM li Başûr û Rojavayê Kurdistanê ser pêla 102.3. Heta xelekek bê hûn her kêf û xweşiyê dibin.